Komxebat merheleka pir girîng da çêtibe. Yanî komxebata yekemîn îro eger tu bidî ber hevdu, du tiştê ji hevdu cuda ne. Wek merhele ji hevdu cuda ne. Wek naverok ne. Merheleka em tê re derbas dibinî, merheleka gelek girîng e. Merheleka ku dewleta Tirk hemû parazvanên dewletê va bi piştgiriya Abdullah Öcalan dixwazine ku mesela Kurd dîsa binperde bikin, têk bibin, bawer dikim di xebata me de jî beşê duyemîn de va meselê bê minaqeşekirin. Ez vê çima nîşan didime? Di vê merhelê de Hüda Parê rolekî wan î girîng heye, îro di komîsyona meclîsê de ye û partiya yekemîn e ku firseteka, derfeteka mezin heye ku bi helwesta xwe di komîsyonê de, dervayî komîsyonê bi hemû kurdperwera rêxistinên Kurdistanê re xwe bigihê hevdu, bi wan re yek bibe yek wek. Lê divê ku Hüda Par îro konsepta ku Mustafa Kemal Atatürk 100 salî berê dom kiribû, di vê merhele de ji nû ve dixwazine reorganîze bikin, ji nû ve dewletê ava bikin, mekazagonekê ava bikin, mekazagoneka ew car dîsa gor qenata xwe kemalîsta, nasyonalîstên muqedes ku piştgiriya nîjadperestê Tirka dikin bi îslamiya ve dixwazin piçek bingeha wê fire bikin, lê dîsa Kurda tune bikin, Tirka Kurda qebûl nekin. Ji bo wê Hüda Par divê ku rola xwe dîrokî bilîze, her kes guhê xwe dide we û ji derva de divê ku li wê bê mêzekirin. Îro di komîsyonê de tiştê tê minaqeşekirin, li derva de nê minaqeşekirin. Mesela dayika Kurd Kurdî qise kir, reaksiyon hat nîşandan. Ya jî biraderekî me yê îslamî tiştekî pir doxal, normal got ku Kurd jî qasî Tirka xwediyê maf bin û xirabiya ku PKK kirî dewletê jî zêdetir e û bi PKK re dixwazine vê meselê çareser bikin. Vaya rê neye. Divê ku bi Kurda re çareser bikin. Mîletê Kurd re çareser bikin. Bi Kurdistaniya re meselê çareser bikin. Ji vê meselê xuzayîtir, doxaltir tiştek heye. Protesto kirin, civîn terk kirin. Divê ku di van meselana de Hüda Par rola xwe gelek girîng bilîze. Eger lîst dikare bibe partiyeka mezin, dikare bibe partiyeka wek Partî Demokratî Kurdistan ya Mela Mistefa Barzanî ya Mesûd Barzanî ya jî ew jî dibe partiyeka marjînal bes grûbekî îslamî biçûk ya jî kurdperwerek ku piştgiriya wan dikine. Hêvîdar im ku Hüda Par vê rola xwe bilîze. Ez vê de çunkî mentalîta wan jî ji vê re musayît e. Gotine çareseriya însanî. Yanî mesela Kurd ne mesela bes îslamiye ye, mesela ne îslamiye jî, ne mezhebeke sunniye ye ya elewiye ye jî, ne bes yê Rojhilata Navîn e ya Tirkiye ye ya mîletê Tirk e ya tevayî mîletê Rojhilata Navîn de. Ji bo vê ev Nêrînekî, perspektîfekî gelek girîng e, di ser olan re, di ser mezheben re li meselê mêze dike, bi vîzyoneka pir fire mêze dike. Ev vîzyona, vîzyona kurdperwer her kurdekî ye, her kurdistaniyekî. Dawî dikarim bibêjim ku xebata ji bo kurdî, çanda kurdî tê kirin niha di du platforma de jî em bên oturuma de jî ev mesele bêne munaqeşekirin. Hêvîdar im ku niha şinda Hüda Par Kar û barê xwe bi kurdî bibe. Netîce mîlet ziman e. Ji bo vê tirk dewleta tirk ji destpêkê de xwest ku zimanê kurdî ji holê rake. Îro jî divê kurd zimanê kurdî qise nakine ji bo we ne mîletek e. Divê ku Hüda Par di vê meselê de jî pêşeng be ya jî wek her kurdekî hemû partiyê Kurdistanê bi kurdî xebatê xwe bimeşîne. Hevaleke tirkî nizanin ji wan re tercûme bikin. Lê ziman tev têk biçe, mîletê kurd diçe. Mîletê kurd têk çû, Kurdistan têk diçe. Eger Kurdistan Bakur têk biçe, li Rojava îro dixwazine ku her tiştekî xirab bike dewleta tirk. Üstelik bi piştgiriya Abdullah Öcalan ku berê bes kemalîsta piştgiriya wan dikir, bi kemalîsta li hemberî kurda şer kirin 50 salî. Lê hezar mixabin îro bi piştgiriya îslamiyan, Piştgiriya nîjadperestan, lîberala, çepa, kemalîsta vî îşî tisîne mezin. Konsensusek çêbûye ku Kurda têk bibin, Hüdabar tibê vê meselê de haydar be, Kurdperwer haydar bin, Kurdistanî haydar bin. Spas ji bona ku ez gudar kirim.